Ji bo seredana kurê xwe rê daye ber xwe. Seredaneka yek alî û bê pêşwazî û hevdîtina rûbirû ye. Ji we re nemîne nemîne omedê min nemînin Xwedê hefê te bide omedê min ji we re nemînin Bê sîc û bê sebeba ne omedê min. Fezîla û Malik seredana tirba kurê xwe dikin. Merim ser cuşekê rûnim Ravê xerabîkikê hûnim. Amed Ehmed temenê wî 26 sal bû. Malbata wî ji gundê Maseka ya ser bi Racoya Efrînê ye li Rojavayê Kurdistanê. Li koçberiyê li Lîbyê hatiye dinyayê. Sala 2017 koçberî Elmanya bû û li 19 nehî 2018 koça dawiyê dike. Ev dayik û babe di jiyana xwe de gelek caran koçber bûyne. Urdin, Lubnan û cihê ji dayikbûna Amedî Lîbya û paşan jî çend welatên din û li dawiyê li ser wê axa kurê wan kêmtir ji du salan lê jiyay û bi agirekê pirî guman û pirsyar canê xwe ji dest day rûniştine. Min pîşa me birin Amedê min dixwest were erdê Almanya heyetikî xwe pak bibînê. Digot anê ez kê herim ekê jî heyetikî xwe bibînim heyetikî min misteqbelekî xwe sekim. Dinya got ere ez jî herim. Li çûpê bavê xwe ket hat. Bavê xwe berî wî hat. Ez çi dixwazim? Divê xwînî wî henda nebe. Heq hiqûqî wî derê. Dewletek demokratî yê se xwînî layê min ê derkeve. Kî sebeb e gerek derkeve. Yanê berê her tiştekî ev kesê dibîne sebeb. Ev kesê dibîne sebeb. Yanê ev bûyer hatî çêkirin yanê însanekî bê sûc bê sûc tu werê yani dozê dozê wî azadiyê wî tu qut bikê yani ev heq dibe were bêlekirin û kî sebeb kî sebeb e yani sûcê sûcê kê ye dibe ew sûcî dibe were bêlekirin yani yani me re nas bike dê me re nas bike dilî me re rehet dibe. Li Köln me ji van li gel kesekî Elman heye, xwe weke dostê malbata Amed dide naskirin. Di astên yasayî, siyasî û raya giştî de dixwaze rastiya veşartî ya girtin û mirina Amedî aşkira bibe. Also ich bin der festen Auffassung, dass hier Unrecht. Min baweriyeke bihêz heye ku di vê dosyayê de neheqî hatiye kirin. Bi her awayekî polîs karê xwe baş nekiriye. Paşxana wî çi ye? Malbata wî dûr nabîne ku sedemên regezperestî li pişt kuştina wî hebin. Dawakarê giştî yê bajarê Kilêv e. Bajarê Amed lê hatiye zîndankirin. Dozek nû vekiriye. Di destpêka trajediya Amedî de heman dawakarê giştî bi tometa jestandina azadiya kesayetî lêkolîn vekiribûn. Lê niha rewşeke nûtir heye. Die zunächst von uns geführten Ermittlungen richteten sich gegen hauptsächlich Polizei. Lêkolînên destpêkê li dijî karmendên polîsan bû bi tometa jêstandina azadiyê. Ev lêkolîne me dane rawestandin ji ber ku nehatiye selmandin ku van polîsan bi enqest reftar kiriye ji bo jêstandina azadiyê. Li dijî vê lêkolînê rêyên yasayî hatine wergirtin weke dozvekirin. Niha jî ji bo biryardanê di derbarê wê skalayê de Dosya li ber destê dawakarê giştî yê Dusseldorfê ye. Di vê heyamê de me agahiyên nû wergirtine. Ji ber van agahiyên nû me lêkolîneke nû vekiriye li dijî karmendekê polîsan. Ev serekê pişkînînê ye, ser bi rêveberiya polîsên Klîvê ve ye. Paşxaneya destpêkirina van lêkolînên nû rastiya telefonekê ye ku nêzîkî sê hefteyan piştî girtina hewalatiyê Sûrî xanimeka dozgera giştî ji dozgeriya giştî ya Braunschweige. Vê dozgera giştî telefona wî karmendê polîsan kiriye û jê re gotiye ku ew hewalatiyê Sûriyê ye. Ku wê demê di zindanê de bûye. Heman ew kesîne yê Efrîqî û bi rastî jî li pey digeriya. Li pişt van dîwarên bilind û di zinzaneya jimare 143 de Amedê xêrjixwenedîtî yê tenê 26 salan jiyay hatibû ragirtin. Piştî telefona wê xanima dawakara giştî û efserê pişkinînê yê polîsan pêwîst bû gencê rojavayî hatiba azadkirin. Lê Amed bi bêdengî di wê hepsê de ma. Du salan berî niha, durist li şeşî meha hefta sala 2018 Amed gencekî Kurdê Rojavayî yê çendîn caran ew bi malbat ve derbider û koçber bûye. Li bajarokekê biçûktir ji Kilê ve li vê derê li Gêlderin polîs digirin, piştî wê deyînine evê girtîxaneyê. Nizîkî du mehan û deh rojekan piştî girtina wî hîn jî lêkolîn dihête kirin ku Amed ne Kurdê Rojava û xwediyê nasnameya Sûriyeyê ye, belku ew mîna kesekî xelkê malî hatiye girtin. Li hejdeyî meha septembera heman salê agirek berdibîte odeya zîndanê ya ku Amed bi tenê di nav de ye. Kesek nizane sedemê wî agirî çi ne. Heta niha jî lêkolîn berdewam in. Piştî wê bi 12 rojan gencê Rojavayê Kurdistanê bi sedema birînên ewî agirî li nexweşxaneyekê li vê derê giyanê xwe ji dest didetin. Lijneyeke taybet ya lêkolînkirinê ya perlemanî li Perlemanê Herêma Nordrhein-Westfalen heye ku evê dosyeyê dişopîne û heta niha jî hinek dibêjin sedem yê agirberbûnê bi enqesit bûye, hinek dibêjin kesên ku çavdêriya evê girtîgehê dikin xema pêwîst ji parastin û ewlekariya zîndaniyan nexwariye. Di heman demê jî de hinekên din li gorî wê nerînê ne ku dibêjin Amedê hewla xwe kuştinê daye. Ji bo ku ev pirse yek alî bibe ev komîteye dûvçûna wê diketin. Rûdaw li gel endamên evê komîteyê diaxife. Her du wezîrên navxwe û dadê yên pirmirovtirîn herêma Almanya digel perlemantarên komîteya navxwe beşdariyê di rêwresmên veşartina Amedî de dikin li goristaneka Bonn. Stefan Engstfeld perlemantarekê naskirî ye û endameke di wê lîjneya ji 13 kesan ya perlemanî pêk înay ji bo aşkirakirina egerên girtin, agirberbûn û di dawiyê de mirina Amedê. Wir untersuchen den Fall ja in all Em ê lêkolînê li ser evê haletê ji hemû rehendên wê vedikeyn. Em hêjta yên li sedemê digerîn. Çima çîroka Amed wisa rû da, weko rû dayî? Di vê heyamê de hinek amaje di vê heyamê de hene ku pêdivî bû eşkere biba ku kesê şaş hatiye girtin. Ev keyse bûye keysekî bayexdar di raya giştî ya Almanya de. Ji ber ku hîn ne diyar e çima ew cudahiya di navbera Amed û kesekî Efrîqî de aşkira nebûye. Lewma jî pir kes bo guhdarîkirin û lêpirsînê ji aliyê vê lijneya perlemanî ve dihêne vexwendin. Me nêzîkî 120 şahidan vexwandiye ji ber ku em dixwazin aliyên cuda yên vê çîrokê bibînin. Em dixwazin bizanîn bo çi hatibû girtin. Haletek li ser Derya Bagerin rû dabû. Ew çi bû? Pişt re hatiye navendeka polîsan bi duristî li wê derê çi çêbûye? Paşan bo girtîxaneyê hatiye veguhastin û li wê derê çi çêbûye? Paşê jî roja ku agir ber bûye zindanê. Li wê derê hemû tiştên rû dayîn çi bûyne û paşê lêkolîna dawakariya giştî dest pê dikin. Ev e çend çaterekên cuda cuda neyên çîrokê ne ku li gorî dema rûdanan pêwîst e em lê binerîn. Lewma jî me gelek şahid hene. Vedigerîne ve cem dayik û babên cegerbişewat yên Amedî. Babê Amed bersiva wan aliyan dide ku dibêjin ew vê dosyeyê bo qerebûyên diravî dilivînin. Tawîdatê di malî ger ruhî kurê min vegerînê belkî mero yanê mero yanê behsê tawîdatê di malî bikê. Bes ev eceb ev mal canî kurê min vedigerînê yanê girî ser vedigerînê venagerînê. Berpirs û siyasî û aliyên fermî yên herêma Nordrhein-Westfalen li gel malbata Amed rûniştin û hevdîtin pêk înan lê ew. ji van hemû aliyan nerazî ne. Gotin, Em ê xwe ew ê wehwînin ci, yanî xwestekê wehwînin ci, wîn çi dixwazin, ka me tiştik nedît. Me tiştî wan nedît. Ne rast in. Dixri xeber nadin. Yanî dibên ew in neduristi di wan de pir in. Min nedîtî yanî. Dewlet rast hiqûqê dimeşînê, gerek dawiyê veke û heqê bistînê. Dewletê hinekî xwe pê newestandiye di vê meselê vê dozê de. Hema di ser re di ser re pirs kirine ji polîsa yani neketine kûraniyê kûraniyê wê û polîs berdane û ev bûyer girtibîn. Yani ev bûyer ser bûyerê girtibîn gotibî yanê tu kesî sûc kirî tune ye. Her kesî di gor tê xwestin şixuliye, karê xwe kiriye û di gor wê ser vê bûyerê girtibîn. Ew rengê navê Amed û demên jidayikbûn û mirina wî pê hatîne nivîsîn xav û bê jiyan mayne. Bi yek alîkirina dosyeya wî nikare aveka sihrî peyda bibe û wî vegerîne ve bo dayik û bab û heval û malbata wî. Lê baweriya mirovan dê zêdetir bibe eger ev rastiya niha aloz e, aşkira bibe û mirov bikare li gel rastiya tehl jî bijî. Zinaşîn û Rûdaw, Almanya. Wele tiştî min tune bî Amed. Nexweşê te me.